Em ê bore bi heman mijarê dewam bikin vê carê. Wekî ku we di nava nûçeya yekemîn de dît gelek xalên girîng Rêber Abdullah Ocalan di nava vê hevdîtinê de anîne ziman ku şandeya Dem Partiyê zêdetirî sê saetan hevdîtin li gel wî pêk aniye. Vê carê bînerên me Hevseroka Giştî ya Partiya Wekhevî û Demokrasiyê ya Gelan Dem Partiyê Tulay Hatîmoglerî ku tevlî bernameyekî taybet ya kanala Jin TV bû, Gelek xalên din yên girîng jî eşkere kiriye. Ji bilî van xalên ku di nava daxuyaniyê de hatine ragihandin, xalên din jî ku Rêber Apo gelekî bal kişandiye li ser wê ku dibêje çima pêvajo hetanî vê kêliyê hîna sist e, hîna nameşe û hîna negihîştiye armancên xwe behsa wê yekê kiriye. Pêşî ev yek gotiye, dibêje ger komîsyon were ez ê danûstandina demokratîk dest pê bikim. Yanî ji xwe hûn dizanin piştî ku Banga Aşîtî û Civaka Demokratîk hate kirin êdî pêwîstî hebû xebat û tevgerekî zêde were kirin ta ku komîsyon were avakirin. Piştî ku ew komîsyon li meclisê hate avakirin êdî wê jî hinek xebatên li ser erdê dana meşandin bi aliyan re di nava meclisan de civîn pêk anîn û gelek hevdîtin jî li dar xistin. Lê gelek caran jî ev yek got, got ew ê here Îmraliyê û li gel Rêber Apo pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk guftûgo bikin, nîqaş bikin û li ser vî esasî ta ku bigihîjin çareseriyekê. Ev ew ê salek derbas bibe û hetanî vê gavê jî hîna komîsyon yan jî em bêjin ev pêvajo dereng maye. Rêber Apo li ser vê yekê jî çi dibêje? Dibêje, Ger ez bi gelek kesan re hevdîtinê gereke ez bi gelek kesan re hevdîtinê pêk bînim û bikim jî. Di çarçoveya vê mijarê de gelek kesên li derve jî bînerên me xwestibûn ku Rêber Abdullah Ocalan bibînin, nêrînên wî guhdar bikin, him parêzer li derve, him siyasetmedarên li derve, serokên li derve ku him Pêşengtiya Kurdan dikin, rêveberiya xebatekî çareseriya pirsgirêka Kurd didine meşandin. Gelek di vê aliyê de xwestek çêbûn ku herin li gel Rêber Apo vê mijarê hevdîtinê li gel wî pêk bînin û ji bo ku çareseriyek were peydakirin. Hetanî vê gavê jî hem komîsyon xwe neherikandiye û hîm jî destûr nayê dayîn ku ev yek pêk were. Ji bo wê jî Rêber Apo gelekî vê dibêje. Dibêje ev komîsyona ku hatiye avakirin yanî xwe di aliyê mijûlkirinê ve zêdetir dimîne, xwe mijûl dike, naxebite, dereng dimîne heta ku gavê xwe tavêje. Ji bo wê nake jî ev yek nagihîje çareseriyekê. Di çarçoveya mijarê de taybetî balê dikişîne li ser wê xalê hetanî di aliyê hiqûqî û siyasî û qanûnî de gav neyêne avêtin ne pêkan e ku çareseriyekî demokratîk him ji bo Tirkiyê navxweyî jî û him jî li derveyî Tirkiyê û herêmê û Kurdistanê jî wê gav neyêne avêtin. Heman demê dibêje pêvajo dereng maye û gerek e gavên hevbeş êdî bêne avêtin. Gavên hevbeş yên her du aliyan jî yanî êdî him li milê Tirkiyeyê di xebatê komîsyonê de him ji aliyê Dem Partiyê û partiyên din ve jî ku bikaribin êdî gavên pratîkî li ser erdê bavêjin. Eger ku bi gotinan derbas bibe û xebatekî ber bi çav neyê kirin, danûstandinekî li gel Rêber Apo bi berferehî neyê kirin, Rêber Apo di nava bi awayekî fîzîkî ku azad neke, azad nebe, nikaribe ku xîtabê xwe bide, nêrînên xwe bi berferehî bide, li ser maseyê ne hazir be, ew ê çawa bikaribin ku vê meseleyê çareser bikin û çiqasî jî wê dereng bikeve. Di heman demê de vê yekê jî Rêber Apo gotiye divê xebatên sererastkirina qanûnî û hiqûqî êdî werin destpêkirin. Me pêşî jî behsê kir eger ku xebatên qanûnî û hiqûqî gavên wê neyêne avêtin ne pêkan e ku çareseriyek ji bo vê meseleyê were dîtin. Taybetî ku Rêber Apo dibêje gavên destpêkê ku min avêtin hinek metersî ji holê rakirin. Hinek gelek tiştên ku li pêşiya him Rojhilata Navîn, him Kurdistanê, him Tirkiyeyê jî bûn, êdî rê li ber wan hate girtin. Lê ji vê gavê û şûn de çi pêwîst e? Helbete ji vê gavê û şûn de pêwîst e ku êdî bikevine pratîkê de û xwişk û biratiyek were kirin di navbera pêkhateyan de, di navbera gelê Kurd de, di navbera Tirk û Kurdan de. Divê ev şer bi dayî bibe, divê çareserî pêk were. Divê ev şerê ku bi salan berdewam kiriye û dewleta Tirkiyê mafê Kurdan, zimanê Kurdan, qanûn û hiqûqê wan nake hemiya binpê dike, divê êdî bi awayekî zelalî êdî. Kurd bigihîjin çareseriyekê û doza Kurdan û beşên Kurdistanê tevahî jî êdî azad bibin, xebatê wan bi awayekî bê ku werin qedexekirin, bigihîjin mafê xwe mîna hemû pêkhateyên din. Heta nêvê gavê jî hîna komîsyon gav neavêtine. Ev hevdîtina herî dawî ya ku pêk hatî, Tulay Hatîm Oglerî gotiye ku rewşa Rêber Apo baş jî bû, bi moral bû, bi xwebaweriyekî gelekî xurt jî bû û tendurist jî bû di nava vê axaftina Nirxandinên Tulay Hatîm Oglerî hevseroka Dem Partî de behsa vê yekê jî gotibû, Rêber Apo herê her carê vê dibêje, Ez ji bo pêvajoyê amade me, kengî hevdîtin hatin kirin, ez jê re hazir im ku bikaribim her tiştî çareser bikim di aliyê siyasî û hiqûqî û qanûnî de.